Bajarên Rojavayê Kurdistanê di dema dawî de di rewşeke tevhevî ya ewlekariyê de derbas dibin û bi taybetî jî piştî bidayîbûna pevçûnên Qamişloyên di navbera hêzên Esayîşan û milîşeyên rejîmê de. Bi berovajiya ku hin kes dibêjin ku ew pevçûn şanoyek bû di navbera rejîmê û Esayîşan de, beşeke mezin jî gelê Kurd piştgiriya xwedana hêzên Kurdî di pevçûnên Qamişloyê de. Lê piştî bidayîbûna van pevçûnan, rewşa tevheviya ewlekariyê kontrol li serpiraniya bajaran kir. Piştî ku Esayîşên Rêveberiya Xweserî kiryarên xwe derheqê partî û sazgehên kurdî de dubare kirin û nivîsgeha Partiya Yekîtiya Kurdî û ya PDKS li bajarokê Tiltemrê girtin. Û hin hêzên Nenas jî nivîsgeha Enekesê li Girkelegê û sazgeha Arta FM li Amûdê şewitandin, bêyî ku Esayîşên Rêveberiyê lêkolînan li ser bikin. Her wisa vê yekê hişt e ku sivîlên Rojavayê Kurdistanê di rewşeke ewlekarî zehmet û hişyar de derbas bibin. Ji aliyekî din ve û piştî van bûyeran, tevheviyên di navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Enekesê û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê de zêde bûn. Ji aliyekî ve Enekesê li ser pevçûnên Qamişlo daxuyaniyek ne li gorî rewşê belav kir û ji aliyekî din ve jî alîgirên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD xwepêşandanek li dijî Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê li dar xistin û Serokê Herêmê Mesûd Barzanî bi xîyanetê tewambar kirin. Daxuyanî û tevgera her du partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, rastî rexneyên tu ji aliyê Rêza Rewşenbîran û medyaya Kurdî ve hatin. Hêjayê gotinê ye ku tevî serkeftina leşkerî ya Yekîneyên Parastina Gel YPG di parastina herêmên Rojavayê Kurdistanê de û dûrxistina metirsiya rêxistinên terorîst ji herêmê. Hîn hêzên ewlehiyê û sazgehên rêveberiyê nikarin ewlekariya aborî û siyasî ji gelê Rojavayê Kurdistanê re peyda bikin.